Ji roja nehêmeha borî ve an ku ji dema destpêkirina operasyona Tirkiyê ya li jêr navêkaniya aştiyê ve û rêkeftin û pêşhateyên bi xwe re encam dane, Rewşa Rojavayê Kurdistanê ji bingehîn ve tê guhertin û tevî wan guhertin û pêşhateyan jî hîntû rêkeftineke siyasî, zelal û eşkere ji bo Kurdan li Sûriyê ji dayîk nebûye. Hêzên Amerîkî xwe ji navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re vekşand û tenê li nîzik bîrin petrolê bi cih dibe. Her wiha, Rûsya û Tirkiye di bicîkirina lihevhatin û lihevkirin û rêkeftinên xwe de berdewam in. Dewriyên hevbeş têne encamdan serbarî vegera artêşa rejîmê bo navçeyên sînorî û metirsiya vegera rejîmê bi temamî hin bi hin, weka ku serokê rejîmê Beşar el-Esed bi xwe jî ragihandî ku armanca dawî jî rêkeftina wan bi qesede re vegera rejîmê bi hemû desthelata xwe bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê yên ku niha li jêr kontrola Qesedê de ne. Rêjeya Kurdan her berf kêmbûnê ve diçe. Carekê li ser destê PYD ji encama siyasetên wê û leşkerkirina ciwanan û tunekirina jiyana siyasî û binpêkirina rêkeftinên xwe bi aliyên Kurdî re nexasim bi Encûmena Niştimânî ya Kurdî li Sûriyê her wiha ji encama pêşhate û guhertinên ku li ser erdê rû didin, mîna derbasbûna grûpên çekdar bo Efrîn, Serêkaniyê, her wiha Girêspî, herî dawiyê jî Beşar el-Esed got Kurd li tú navçeyan nepiranîne. Rêjeya Ereban li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bêhtirî heftî ji sedî ye. Wate, eger pêkhateyên din, mîna Kilt, Siryan, Aşûr, Çerkes werin hejmartin, wê demê li gorî daxuyaniya Esed, rêjeya Kurdan dibe ku tenê derdora 20 ji sedî be û ew yek jî zengilê metirsiyeke mezin li ser hebûna Kurdan û pêşeroja wan di hevkêşa siyasî ya Sûriyê de lê dide. Li ser asta navxwe jî tevî guhertinên mezin, hîn jî tûrêkeftin û lihevkirin di navbera Qesed û Enekesê de ji dayîk nebûye û tenê axaftinin û ew yek bi xwe re Rewşa Rojavayê Kurdistanê û Kurdan li Sûriyê berf tûneleke tarî û çarenivîseke nediyar û nezelal vedikşîne.